Êvar baş temaşevanên hêja, êvara we hemiya bi xêr be, bi hêvî me ku hûn di nava xêr û xweşiyê de bin, her tim şad û bextewer bin. Êvara we hemiya bi xêr be, êvara we baş be temaşevanên hêja, bînerên delal. Îro careke din em li pêşberî we ne di programa Heftenameyê de li ser ekrana Rewşen TV. Bi navê xwe û dostên xwe û karmendên Rewşen TV em bi xêrhatina we hemiya dikin, xêrhatina mîvanê xwe jî dikin. Welatê me îro çêroka herî mezin e, em ê li gel mîvanê xwe birêz siyasetmedarê Kurd Fuad Elîko em ê parve bikin. Destpêkê ez ê bi xêrhatina wî bikim, pişta careke din em ê sergotina programê ji we re pêşkêş bikin. Birêz Fuad tu bi xêr hatî. Xêra Xwedê li we be ser çava birayê Înad. Her bijî malî ava mamoste. Mamoste ez ê pêş gotina programê pêşkêş bikim aniha wek em dizanin ku welatê me welatê me Sûriye di qonaxeke geleke zor û hesas re derbas dibe Tê de zerar û têkçûyînên giran hene. Qedera miletê Sûriyê nema bi destê gelê Sûriyê tê nivîsandin. Şoreşa Sûriyê li ser navê Şoreşa Azadiyê û Rûmetê gihîşte şoreşa dizîna mirîşk û kar û bizinan. Li ser meydana kurdî Tu car mala kurdî ji mala ereban ne baştir e roja îro mixabin. Li seranserî welatê me dema em temaşe bikin herêmên kurdî ji Dêrîka Hemko ta bi Efrîna Xopan di zor û zehmetiyê re gelekî derbas bû encam jî me dît ku windabûna gelek deveran gelek herêman bû. Adî li seranserî herêmên Kurdî wek me got ji Dêrîka Hemko heya Efrînê siyaseteke hişk û tund û ziwa hate meşandin. Nirînên azad û cuda û cawaz neman, heps û zindan hatin lidarxistin, bi hezaran welatparêz, niştimanperwer ketin heps û zindanan. Şoreşger, welat berdan, yan ketin hepsan yan di deriyan re reviyan Ewropa û deverên dî. Bîrwên partî û tevgera kurdî li Rojavayê Kurdistanê bi gişteyî hemî hatin qedexekirin û hatin girtin. Li aliyê din gel û enekesê jî nikarîbû li hemberî vê siyaseta han tiştekî li ser erdê statuyekê biafirîne an peyda bike li hemberî vê siyaset Medariya hişk û tund. Li şûna her du aliyên Kurd, her du layanên Kurd li hevdu bikin û li berjewendiyên stratejîk yên Kurdî xwedî derkevin, mixabin derbazî aliyan û alyansa bûn her du alî jî û miletê Kurd di navbera her du aliyên siyasî de jî zerarên mezin û têkçûyînên mezin bi hatin bûn qedera me mixabin. Li piştî ewqas zerar û têkçûyînên mezin Di hemî astan de bi taybet jî di astên siyasî de me gelekî zirar kir. Hin înîsiyatîv û destpêşxerî derbazî meydana Kurdistanê bûn li Rojavayê Kurdistanê û li ser qada kurdî rewşeke ji aramiyê û dilxweşiyê û dilsoziyê peyda kir û bi xwe re anî bi taybet jî destpêşxeriya Birêz Mezlûm Ebdî her wiha bi piştgirtina Hewlêr, Kurdistana Iraqê û Amerîka û dostên Kurda. Berhevhatina mala kurdî gel û gihaştî kîjan qonaxê? Çi astengiyên wê hene? Xitimî ye yan na? Tengasiyên wê çi ne? Tengasiyên li ser masê çawa tên çareserkirin? Ene kesê û hevbendiya niştimaniya Sûrî û siyaseta dijmantiyê û hevaltiyê çawa dikarin bi hevdu re danûstandinê bikin? Îro li ser ekrana Rewşen TV di programa Heftenameyê de birêz Fuad Elîko mîvanê me ye. Mamoste tu bi xêratî careke din ez ê bi xêratina te bikim û her wiha çi pirs û girêk hebin em bi hêvî ne ku bi dilekî eşkere, bi dilekî vekirî tu ji temaşevanên me re tu eşkere bike û xuya bike. Ez gotinê didim te fermo. Gelek spas û silav û rêz ji te û temaşevanê hêja re. Bi rastî te di wan her du sê deqa de te wek dibêje trajîdiya kurdî te bi hevdu xweşik girê da. Yanî derfetek zêrîn hat bi ser me de mixabin em çi bêjin me ji dest xwe berda yanî. Yanî ge em anha em di bala xwe dibînin eger îtîfaqiya Hewlêr yek meşiyaba wexta me destaya bilind çêkir 2012 de. û hêzek me yî leşkerî hevbeş heba û îdarak hevbeş heba, bisewirîne ew ê rewşa me bi çi rengî ba. Wê çaxê hîna em neketibûne îtîlafê jî. Yanî tu girêbendê me bi rikberiya erebî jî hîna çênebû. Guftûgo hebû, mu'temerê Qahîre hebû, em û PYD her du jî em hazir dibûn. PYD ketibû hundirê Hey'et-i Tensîq, em neketibûnê yê. Lê me kar dikir, me digot yanî ê me ev rikberiya Sûrî, ev Hey'et Tensîq tiştê dayî Kurda têr nake. Em karibin bi rikberiyê bi beşekî rikberiyê re karibin tişkî baştir bînin. Heta Hey'et Tensîq bijî. Wê çaxê qala îtîlafê nedibû hîna. Meclis Wetenî Sûrî hebû, me dan û stendin bi wan re kir û em gihaştin rêkeftinekê bi hevdû re berî gi em ENKSê çêkin, em hinek partî ketin meclis meclis Sûrî, em bûn û partî bû û Azadî bû û Teyar El Musteqbel bû û guftûgo çêdibû gîja ev ew ê bê guhertin ew ê îtîlafekê çêbi. Fewexta ge ew peymana Hewlêrê çûba serî û biraderê me PYD ne bi vê serhişkiyê bi mer teamul kirbana, mixabin ew ê îro rewşa me ne ev baya û ez di wê baweriyê de bûm ne Efrîn diçû, ne Serê Kehniyê diçû, ne Girêd Spî diçû û ne em di bin tehdîda ge herêmnî diherin yanî çîk bibe. Ev ser dîroka kevn got çi tiştek nekir. Me kir yanî eleleqel ez karim bêjim yanî me wek ene kesê û wek azadî em mijûl bûn ge em çêkirina leşkerina çêkin û me wek ketaibna jî me çêkir lê baş hebû hîna ene kesê xwe neda ber digo em hêzek siyasî ne em nakevin warê leşkerî lê hûn ji xwe re çê dikin çê dikin. Lê di wê qonaxê de tê bîra min şandin dû me PYDê ev Ciwan Brahîm bû û rehmetî şehîd Îsa Hiso bû li mala Îsa Hiso ez û Ustaz Hesen û hevalekî din bi wan rûniştin, merûf ana sax in jê her sê. Bi zelalî Ciwan Brahîm got ev çi hêz in? Me got em jî çê dikin, got na em qebûl nakin. Babo hûn çi qebûl nakin, em û em ê tensîqekê bikin. Got du hêz nabid welatekî du, ew hêz jî dibê em bin. Me got na wela ew ê em ê jî hebin, heqê me yî wek hûn partî wek em partî heqê me heye. Veya ez nuh dibêjim vê çîrokê. Bi bi eşkî bi eşkî li me vegeran dûr fi'len karê xwe nefizandin hûn zanin wexta êrîşa êrîşî serokê Ketîba Şêx Meşûq li Qamişlo kirin û êrîşî mala wî kirin û hîsar kirin mala wî û reşaşê wî du reşaşe sê reşaşe nema tê bîra min bi zorê ji wan stendin û em ketin halakê yanî heta ene kesê jî doz li me dikir ino yaxî hûn ê wek divê agir bi herêmê xin ew ê şerê birakujiyê çêbibe û yanî heyê we ji we hebe. Me muhawele kir gem karibin rêkeftinekê di nabêna xwe wan de bibînin û hinek ev meselana li Amûdê jî hatin derketin ketîba me Tehsîn Memo hebû. Ê di pê re çê nebû vaya nekirin bi eyî şekil mil eşkal ku qet'an em qebûl nakin. Me xwest û cîhetek wek Iqlîm Kurdistan li piştgêriya me bike û xwe da ber bi rastî wexta me yekîtiya siyasî çêkir 2013 de xwe da ber lê mixabin zirûfê wan zehmet bû yanî tedexulê dewlî çêbûne iqlîmî taybetî. Te jî gotina mixabin jî anî ziman. Em hemî di gotina mixabin re bi rastî bi bondeke, bi nivîseke pehn wisa qalind em dinivîsînin mixabin. Li dawiyê yanî pirsa herî, pirsa sereke îro kurd li xwe dikin, li cada kurdî, li meydana kurdî ku hemî layanên kurd, rêxistin û saziyên kurd, kesên serbixwe îro dipirsin, dibêjin ku hereka siyasî, tevgera siyasî ya kurd bi her du layanên xwe, gelo di ev di mofirk û minetefekî dîrokî re em derbas dibin. Bi rastî em ji ji îsbata siyaseta kurdî û. û destxistina mafê Kurdî îro em ketine çemberekê, çembereke ji windabûnê em ditirsin. Îro tirs li ser, metirsî li ser gelê Kurd heye li li Rojavayê Kurdistanê. Yanî îro di merhelek tarîxî re em derbas dibin. Gelo tu wek siyasetmedarekî Kurd em li ku derê sekinîne? Em li kîjan nuqteyê û kîjan xelekê sekinîne? Bi xeddin nezar ku ew nakokiyên di navbera her du layanên Kurd de hene, miletê Kurd zerar dike li dawiyê. Çi lazim e? Em li ku disekinin? Fermo. Belê min dixwest ji xwe van her du sê deqa te derfet daba min ji bo ez bigihim vêya yanî. Yanî wexta ge wilo bû me xwest iqlîm alîkariyê bike û iqlîm wek dibê istedada xwe da xuya kirin lê mewdû mestir bû ji iqlîm tedexulatê iqlîmî çêbûn Îran û nîzam û Malikî û îla axirîhî Keys neket me, ji vî hawî jî hûn zanin avakirina hêzê eskerî bi haceta îmkaniyatê gelkî mezin in, bi haceta dewletek li pişta wan bisekine, ew tişt tune bû, ji vî hawî neg me nekir, me nikarîbû bikiraya, bi dest me nehat zêdeyî vî hawî. Di pê re îja wek ew siyaseta te got çêbû, dest pê kirin bi îdara çîkirin û eskeriya neçar û û dest bi dexta li ene kesê kirin hûn ê ille vê îdarê baweriyê bînin netîca wê bi hezara xort derketin çola û derva û her xortekî diçû malba geleka ji wan malbatê xwe bi xwe dibirin yanî valabûnek mezin di herêmê çêbû tu bi xwe ji Efrînê yî tu pê zanê yanî Ez li Tirkî di berî derbasbûna Tirkî dadigirtina Tirkî 2017 û 16 belkî 300 hezar xelkê me yê Efrînê li Tirkî bûn, li tenê li Tirkî bûn. Belkî 100 hezar li Lubnanê bûn ji xeyrî ê derketibûn Ewropa. Valabûnek mezin û wilo herêma Cizîrê, wilo herêma Kobaniyê bi serê wê dihat yanî. Ino em gişî vê dîrokê em di ser re qerz bikin ino wele em di rewşeke cinetê de bûn na ne wilo ye yanî dexta li ena kesê kirin nayê sewirandin bi reqem bi wesaiq cem me hene 189 149 qiyadiyê me di zindanê ene kesê re derbas dibûn di nav wan re ev her pêncê îro ge dan û stendinê dikin bi PYD'ê re di zindanê di zindanê PYD'ê re derbas bûne yanî. Ev waqieke yanî em bêjin nebêjin siyasetek çewt hat meşandin netîca wê derîba gelekî mezin hat danîn û derîbak nayê ewidandin Efrîn û Serê Kaniyê û îro bi bi dehezara di di kona de ne di zirûfê gelekî zehmet jiyanê dikin hûn dibînin bê çi bi xelkê serê kaniyê tê wan cîkî dibin cîkî û davên vê dera û davên vê dera û gaziya xwe digihînin millet alîkariyê mer bike û kesek tune wê eka alîkariya cedî bike. Di vê dera de em hatin Yani ev gihaştin qonaxekê piştî serê kaniyê û girê spî hinekî wan hinek lêveger çêkir li xwe. Got em ê yekîtiya Kurda bikin yanî. Bi rastî ev ev dengê gi derket ji berêz Mezlûm Ebdê me bi rehetî lê nerî, me nerî wê wek dê pozîtîv, me got xwezî xwedî vî dengê xwe bi yanî berî gihîna Amerîkî dakevin ser xetê yanî û Frensî ketin ser xetê, me hinek danûstendin kir, me hinek guftûgo kir, lê Frensiya xwe ne deman nedan û peymana hûn bigihênê em ê bihêlin bimeşê. Baş e, mamoste mamoste Fuad min ê gotiba du mihwerê me hene di programê de. Em ê destpêkê mihwerê ku girê têkildariya ENKSê li gel Hevbendiya Niştimanî ya Sûrî, her wiha mihwerê dî jî girêdana ENKSê li gel Hevalbendiya ya jî Yekrêziya Mala Kurdî û PYD û Îdara Zatî. Mamoste tişt û înzîyahatin mezin çêdibin. Îro tehalufatin mezin li ser erdê xwe ya dikin. Yanî bi aliyekî meselen Ixwanan hemû tiştên şoreşê radikirine selkekê û radestî dewleta Tirkiyê kirine. Li beramberî wê jî îro em dibînin siyaseteke hem navnetewî hem jî navxweyî win jî wek ENKSê li li piştî wedan û istandin li gel îdara zatî we kir hema yekser cebhak eniyat niştimanî we li dar xist Cebhet Selam û Hurriyê hate li dar xistin li aliyê din cebhak îro li Mosko hatî peyda kirin li ser platforma Moskoyê yanî em dibînin îro platformên mezin û cuda Siyasetên cudayî berî ne wek berê tê peydakirin. Xuya ye ku muarada li ser murahene dibû, çi Ixwan bê, çi Heyete Tensîq be, çi kesê dî be, xuya ye gihayî ber dîwarekî. Yanî bilind nema xetimî ye, nema dikarê tecawizê bike. Loma jî ev tiştê li meydanê çêdibin. Em wek meselen ragihêr em dixwazin ji we bibêsin. Gelo win û bi îtîlafê ve nakokiyên mezin xuya dike van çend rojên dawî me di ragihandinê de me 20 di berpirsyariyên her du aliye çi ENKS bê çi îtîlaf bê nakokî û tenaqudek mezin derdikeve. Heqîqet ev tenaqud ev yanî rastiya vê nakokiya xwezî tu ji me re xuya bike. Gelo siyasî ne, gelo îdarî ne, gelo bîrokratî ne, gelo eskerî ne? Fermo. Ez bersêva te ya anha bidim ya a din bidim. Kîja beşî em dest pê bikin kekê Înayet? Tu dikare tu azad î, tu dikare hemiya bi hevdu ve girê de mamoste. Kesê siyasetmedar dikare her aliyekî ve dest pê bike. Fermo. Baş e. Ji ber vê yekê jî me tecawub bi a berêz Meslûm Ebdê kir û me got em amade ne. Lê me got demana te bin. Vê taliya Amerîkî ketin ser xetê got em ê karibin vî karî bikin û ev kar heya îro berdewam e û gavnê baş tê dihatine avêtin. Lê wek peyvek kurda heyî dibê ê tîr di hingila de yî. Yanî xalê gimanê me bi dest bi ê rehet kir, me ne dest bi ê zehmet kir. Xalê mane bi rastî ew xalana hinekî bêtir şirovekirin jêr dibe û ew xalana hatine zelalkirin ji milet re têkeliya PYD'ê bi û QSD'ê bi PKK re îro îdare destê PKK'ê de ye ne destê PYD'ê de ye û em zanin yanî kadro belabûyîne li seraserî îdarata û ew di paş perdê de îdare dikin û ev nayê qebûlkirin cem ENKS'ê. Ev yek mijareke hîna em negihaştine rêkeftinekê bi hev dûr e, em hêvî nikaribin bikin. Xala duda a mesela xwendinê yî û belkî we îro li Rûdaw gudarî kir, we li hineka gudarî kir. Yanî ew zariyê xwe dişînin medarisê hikûmî ji bo misteqbelê wan nemre û bi zorê jî bi me dikin na êw xwe hûnê bişînin medarisê me. Ev hala nabe yanî cîlek tê demirandin bil kamil. Yanî em li Tirkî bûn Me kes nididîtin emrê wan çel sal 50 sal nizanîbûn bixwendana çi got wela PKK me deris girtin li herêma me û em bêxwendin man. Îro li serê me wilo dibe yanî ev jî xalek mezin di nabêna me wan de guftûgo dibê rêk bê danîn ev ev zarokê gi bixwîne dibê bi hêviyekê bi dîkomentek têkev nav lepî wî ew dîkoment pê xwendina xwe temam bike a bilind karibe pê kar bike ew jî bûyî xaleke mezin. Bi taybetî yani ev her du xalana li cem me gelekî giring in. A din a anîna pêşmerge û çêkirina hêzek hevbeş leşkerî di warê emnî de û di warê leşkerî de em karibin li hevdû bikin. Ev anha ciyê guftûgoyê yê. Hinekî zehmetî di danûstendinê de heye lê em pêş diderin ne em sekinîne. Dixwazim vêya bigînim. Em tefasîla em nakevin. Di wê hêlê de em ê îja bên pirsa te yê din bi hevdû girêdin. Bêguman Tirkî jî nerazîbûna xwe vê danûstendinê da. Wefdê me di Şubatê de çû bi Wezareta Derveyî Tirkiyê rûnişt wefdê Serokatiya ENKS'ê û got yanî ê me em yekrêziya mala Kurdî ji me re gelekî pêwist e. Ya duda ev dikeve cihoka muarede. Me di warê siyasî de Amerîkî jî mer mutefeq in ciyê PYD'ê li cem rikberiyê yê ne li cem nîzamê. Û vaya dibe qewetek ji rikberiyê re û ev ev bi vî zimanî jî em bi rikberiyê iştexilîn. Me got wexta îro em û van PYD'ê em bigihên hevdû û îja em û we û û erebê mentiqê erebê mentiqa rojhilatî Ferêt em bigihên hevdû em bigihên îdarak hevbeş û îja wê çaxê ev îtîlaf dibe xwediyê em we bigihên hevdû ê bibe xwediyê coğrafiyek mezin di wecihê nîzam de karij nîzam re bêje serê 140 ji Sûrî hîna destê me de ye ji mentiqa Idlib heya Şerqî Furat xta em têkevin heyet tefawut bi hevdû re em têkevin çîkê ev xizmeta şoreşa Sûrî dike acizbûna we tu manê jêrtin neyê yanî di vî warî de taban yanî xwe qane nedikirin yanî heta îro jî xwe qane nedikirin û hinek kes yanî razî bûn dixwestin fi'len hala kulo çê bibe genu tiştekî wilo fire çê bibe sibê muarada Sûrî giş kare. Li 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 herêma Rojhilatê û mentiqa Ezazê û Cerablosê û Menbicê û giş bi hevdûv tê girêdan dikaribe îdarak hevbeş çêke. Lê newêrîbûn bi wê ciretê jî bêjin taliyê gihaştin ra'yekê îtîlaf eno exî anha wahê hûn dikin baş e ême em ê li netaica binerin em ê netaica teqîm heger hûn gihaştin hevdû û wek hûn dibêjin bi vî rengiyê em ê bi rengekî îcabî li meselê binerin. Mamoste na, na mamoste ez di vir de bibûre ez ê te bibirrim. Tiştê derdikeve meydanê xîtab û gotin û helwestên ji zimanê Nesr El Herîrî û ji aliyê Îtîlafê ve derdikeve dibêje kî derbazî hevaltiyê û nîzîkbûna bi PYD re yan bi îdara zatî bike em wek teror bi nav dikin ewana dijminê me ne. Ev helwest derdikeve ji Îtîlafê. Ew ana tiştê te dibêje ku di em ji netaîja binirin Ne xuya ye. Nesr El Herîrî gazinî Amerîka dike, dibêje ka Şerqî Furatê radestî me bikin. Mektûba wî, nameya wî ji Komara Erebî re, Cama El Erebiyê re şandiye, dixwaze piştgiriya wî bikin ji bo wî derbazî Şerqî Furat bibe. Ev tiştê Nesr El Herîrî dike mana xwe tersî gotinê ana tu dike mamoste. Erê de gite piçek fersend daba min, min ê bersêva te daba. Ev gotin Ev gotin heya mamosta Enes El Ebdê serokê Îtîlafê bû. Û ev gotina em ê li netaica binerin gotina mamosta Enes El Ebdê bû. Piştî hat guhertin Nesir Herîrî bêtir tes'îd kir dijê vê danûstendinê. Em wan ketin telê hevdu. A herî gi em tê de aciz bûn û em hîna jî aciz in, biryara stendin gi endamê Meclisa Kurdî a di destaya bilind bi navê Îtîlafê Heval Hewas Egîd divê em endametiya wî hilînin ji ber gi nûnerê ene kesê wek beşekî serbixwe di hundirê Heyet Tefawud de ye. Teban evaya nakokiyek mezin çêkiriye di nabêna me de û hîna jî çareser nebûye yanî em tu carî me got em vêya qebûl nakin û wexta ku hûn bimînin musir li ser vêya em ê nikaribin bi vî rengî danûstendinê bi wer bikin. Civatek çêbû di nabêna serokatiya ENKSê û nabêna Nesir Herîrî ev tiştana giş pêr nîqaş kirin. Nesir Herîrî got ew postê xwe min ne ser ENKSê gotî û min Belê. Belê mamoste em bi te re ne. Xuya ye birêz Fuad. Ji A qut bû ji aliyê birêz Fuad Elîko ve. Em ê dîsa bi programê em berdewam Me ji Amerîkî er jî got Amerîkî jî bi îtîlafê re ştexilîn û gotin divê ev kar nebe. Eger bi serhişkî Nesir Herîrî teamul kir bi vê selbiyetê bi ene kesê re, bêguman ew ê mewqifekê ene kesêyî din hebe, xiyarat li ber me pir in, em ê ne destgirêdayî bin, li cem me îtîlaf em beşek in tê rikberiyê. Gelo kî meqsûd e? Dema dibêje kesê herê hevalbendiyê û şirîkatiyê bi li gel PYD'ê çêbike, li gel îdara zatê hûn pê meqsûd in 100% çawa yanî em em wek şare em wisa fêm dikin û heqîqet û rastî jî wisa ye. Ê ku herî meqsûd hûn in ne kesê dî ye. Nesr Herîrî nikarî li gotina xwe careke din vegere. Belê belê heqîqeten me jî me got te zelal nekiriye. Tu karî zelal bike tu zelal bike. Lê em nikarin ji te re bêjin em pê manî ne bi derecel esas. Qedrî Cemîl jî pê manî bi mumkin e yanî. Lê mesedê zû di çêbûye ne jî ro di çêbûye. Lê ê dan û stendinê dike me kiriye û Qedrî Cemîl kiriye. Ev tu me her duya qesd dike. Hek qesda te Qedrî Cemîl wek beşekî di heyet tefawud tê bi nav kiriba. Lê wexta te bi nav nekiriye tu ihracî ki tu me bi nav bike ji bo bêtir çîk nebe. Ji bo tu îro vêya bêje tu bê ne hûn meqsûd in. Em ne muqtene in, gotin ji me re muweceh bû û em lê naftilin û me qebûl nekiriye û gelek wek divê muşahenatê eşq di nabêna wî û nûnerê me yî di Îtîlafê de çêbû heval Ebdela Gedo û heta anha berdewam e. Baweriya min de ew ê teracuê bikin. Lê gi teracuê nekin ew ê nemeşiv ENKSê re xwe bibîne wek beşek di hundir Îtîlafê. Mamoste Fuad, hovîtiya helwestê di ku de ye? Dema ne tenê nakokiya derdixîne li ser Herîrî, bi navê Îtîlafê gazinî Komara Erebî dike, gazinî dewletên hevbendî dike, Tehaluf û Amerîka dibêje Şerqî Furatê radestî me bike. Her wiha cemidandina posta birêz Hewas Egîcî yanî ev ewaya yanî tê xuyakirin ku ev vî dijmantiyek mezin li hemberî we beramberî we îlan kiriye. Yanî a Komara Erebî em zanin feteşak bê gule ye, feteşak vala ye. Komara Erebî mewqifê wê zelal û wadih e û mewqifê wê heta ji îtîlafê wadih e, em zanin vê ya. Bes a me pê dêşîne guhertina hevalê me di Heyet Tefawud de ev nayê qebûlkirin, ev îhana ki ji Encûmena Niştimanî Kurdî wexta heşt heb ji îtîlafê di Heyet Tefawud de bin yekî Kurd tune be ev nayê qebûlkirin. Ema resail şandin ji xwe re pê Di warê qanûnî de lijne we ya qanûnî a Meclis el Wetenî yanî muzekere îtîrad nekir ku ne ji heqê îtîlafê ye ji ji yek aliyane de ku were postê Hewas Egîd qut bike yan bibirre. Evaya ne caiz e di warê hiqûqî de. Na, tu tu cîhetê dewlî tune nik teqîma îtîlafê qanûnî em bikin yanî muesesat tecemmueke siyasî yî yanî ew tecemmua siyasî tewîyen gihaştine hevdû tu girêbend û û nîzam daxilî tune yî û qanûnî tune yî gem bêjin muesesak şer'iyeta wê yî dewlî yî qanûnî heye وبالتالي ev endamê wê ne ê xerq bike divê îja muhamî tedexul bikin na yanî ev mişkîla me hêza siyasî mişkîla Encûmena Niştimanî Kurdî ye û ez ji te re dibêjim ene kesê ew ê qebûl neke vê halê ew ê mewqifekî me yî din hebe hek jê teracuh neke. Cana heya em bêjin fersendeke meselen deh ro 15 ro jê teracuh nekin em ê tiştekî din ji wan re bêjin û em naxwazin em bigihên wî tiştî bêjin yanî. Çi ne mamoste ew tişt ne xeyaratê we çi ne? Bi tekîd em ê nema xwe bibînin beşek di hundirê îtîlafê de. Yanî wexta gi bi vî rengî teamul bikin wek lawê xanim û cariyê û biryara bistînin bi me neşêwirin yanî elel eqel wexta gi dilê wan heba guhertina kulo mezin bikin Bigota em li civatekê ji ene kesê dixwazin xeyo em ê nûnerê we biguherin ya hûn biguherin ya çawa bikin. Tişkî wilo çênebû yanî em faciîn ji xwe re qerarek çêkirî û qerar daxistî îlam. Ev tu carî çênebûyê di di hevalbendiya partiya dû gem şirîkê hevdû bin. Ev teserrufa kir ne teserrufa şeraketiyê ye. We bi talî gelek ji îtîlafê jî bi me re ne di vî warî de. Gelek ji îtîlafê bi me re ne di vî warî de ne meqbûl e. Wê çawa tecawiz bibe? Te got mumkîn e li xwe vegerin. Ew lê veger wê çawa derba de di texmîna te tesewir yanî weke hûn li hevdu werin careke din rûniştinekê çê bikin. Ê wella divê hevalê hewaz vegere. Derecel esas em li ser wê ya dikin. He xiyarat nî de hebin bera ji me re bêjin. Lê tiştê esasî ji me re ene kesê ew ê nûnerê wê ji qîbel îtîlafê hebe di heyet tefawud de. Nuqta ewel setir. Tu carê wê neyê qebûlkirin. Û ev ew ê dema wê ne dirêj bi yanî ne bînameyê wek dibê îla la nîhayê fire be yanî heta hedekî mueyen û em me ben qut nekirî û hîna danûstendin mustemir e di vî warî de. Baş e mamoste Tedî Nesr El Herîrî di wan her du her sê xîtabên xwe yî nameyên xwe yî ji Komara Erebî û ji dewletên hevbend û Amerîka dixwaze ku Herêma Rojhilatî Firatê radestî hikûmeta muweqet bike a Sûrî û dibêje tê de gotî ji me hemiye guhdar kir ku em ê di riyên muesesatên xwe re di riyên bîro û tişt û saziyên xwe re em ê derbas bibin û em ê li wê derê hikûmdar bin. Gelo Efrîn ma ne mînaka herî sereke ye ji kar û bar û kiryarên dibin? Îro çawa wê miletê Rojhilatî Firatê bi hemû netewên xwe tecrûbe Efrînê li ber çavê me ye? Yanî Abaya Nesr Herîrî çawa wê karibe careke din vê meselê dubare bike? Xuzî em nas bikin ji te mamoste te anî ziman te got nakokiyên derketine li gorî nûçeyên gihane ber destê me kî Nakokiyên li ser navê Efrînê jî bi derketibûn di navbera wek meclîs wek win ENKSê û Hevbendiya Niştimanî û Efrîn tê de derbas bû bi gotina Efrînê. Tiştekî wisa hebû yan çawa bû? Fermo. Belê lê hûn dizanin di Şubatê de komîtak çêbû hat avakirin nabêna ENKSê û Îtîlafê de. Armaca wê komîtê du xalê giring bûn. Ev întîhakatê tiştê çêdibin di herêma Efrîn, Serê Kenyê, Girê Sepî divê bê sekinandin û gi çêbû divê mutabaak cedî jêr bibe û bê sekinandin. Ya duda divê kar bibe gi xelk vegerin malê xwe. Ev her du xal heya anha pêk nehatiye, ew jî yek ji nakokiyê di nabêna me de ne. Ew teb'an dibêjin zirûfê korona nehiştin û vaya bi telîfonan nameşe ev muberratê wan. Ev divê em mîdaniyen herin Efrînê û herin Serê Kaniyê û herin Girê Spî û em wan qiyadatê wê herêmê bibînin, em belediyatê wan bibînin, em bi wan re karibin çawa em vê qerarê binefizînin. Û zirûfê korona hat nehişt ev qerar bî mana neg me xwe ji paş daye alî lê zirûfê korona bû sedema gi me nikarîbû em vê qerarê pêk bînin. Di warê telîfonata de yek tê girtin em wî berdidin, yek nizan diziya wî dibe em jêr çîk dikin lê gi em milet vegerînin Bi hacetê wek dibê çûneke meydaniyê li van her sê herema em û ENKSê bi hevdû re ev li canêk çêbûne û em li ser erdê pêk bînin vî tiştî. Fe ev xala jî ciyê heta îro di nabêna me de pêk nehatiye û vaya bêtir me dêşîne bi rastî xita miletê me venegerû û va zivistan jî bi ser wî tê û xelk di xaniyê wî de ne ev jî tu carî nayê qebûlkirin. Mamoste li gorî hin gotinên yanî em ketin nava hinavên civînan çi ji aliyê erebî bê çi ji aliyê kurdî bê me her aliya jî em pirsiyan her wiha bi riyên xwe yê taybet jî me bihîst ku nûnerê ENKSê di hundirê civînên xwe de li gel hevbendiya niştimanî bi rastî te ji anî ziman te nav kir nakokî di hundirê wan nakokiya dan bi yekî re gotiye nûnerê we wek ENKSê gotiye me ew konse ew meclîs ew xwestek me gotibû ji bo teqez lije teqez heqaîq were çêkirin û nehat çêkirin win sebebdarê vê meselê ne te ji ana tekez kir jê re wî gotiye ji mumeselê we re gotiye gotî tu întîhaka dondirê Efrînê de tune ne Gotî ew binpêkirina mafê însanan di hundirê Efrînê de nîne. Vegeriye nûnerê ENKSê ji wî re gotiye, gotiye welleh ya tu derewçî ye yanî ya jî tu fedî nake. Ev gotin bi taybet me bihîst giha ber destê me. Heya mana xwe yanî bi rastî win û bi tehalufê ve îtîlafê ve wîn gihane devereke dîwarekî bilind, qalind. Eva ya nakokiyek mezin e fermo. Ez dibêjim yanî belkî negihaştibin van gotinê bi vî rengê wek dibê ne layiq bi hev dûr e. Bes gotin di nabêna wan de eşkî çêbûye yanî. Lê ev gotinê tu dibêje ez agadar nebûme ji ber ê bi vî karî rabûye û civata hazir e hevalê Ebdella bû yanî û ew Nesir Herêrî baş ketin qerka hevdû. Lê ev gotinê ne Hundirê wek divê edebî de be nehatî gotin yanî bes jêr got yanî ino întîhakat mistemir in. Wî jî gotibû te ji min filan tişt got min çareser kir, te filan hadîse got min çareser kir, te filan hadîse wî jî gotibû mewdû ne teka tekayî bera te deh hadîse te çareser kiribin bi danûstendinê. Em bên bi hezara milet dibê vegere, eva ya divê vegere, ew jî vê ya didin ber çavê xwe ev bi hacetê çûneke meydanî wê derayî yanî. Yanî ne her tiştê elam jî dibê ne her tiştê elam jî dibê carna gotin tê dihewirandin yanî negihaştî dereca ev bê tu derewa dike û ev bê tu derewa dike ev çênebûye. Belê. Mamoste wek çalakvan wek şer'a kurdî em dipirsin gelo dema ENKSê te jî anî ziman yanî bi zimanekî dîplomasî tu axivî te ku xeyaratên me ewraqên di destê me de gelek in. Gava ENKSê bi rastî ji hundirê hevbendiya niştimanî bi derkeve gelo çend ixwan yan çend Komek wê di hundirê îtîlafê de bimînin û misteqbelê ENKSê wê çawa bê û misteqbelê îtîlafê wê çawa bê? Eva ya sualek îftîradî ye, fermo. Yanî ev suala îftîradî ez nikarim ji te re bêjim ew ê misteqbelê îtîlafê çawa bilê. Bi tekîd îtîlaf zeîf dibe. Yanî îtîlafek çê bibe bê beşekî kurdî tê de be. Ew girêdayî be ew beş li ser hizbekê tenê yanî îro ew teyar المستقبل مستقلین الاکراد یعنی ئەو ئانها ئەو ژی کەتیە یێ یعنی ئەختیساری سەر وی بڤێ تەمسیلا کوردا ئەوێ سەقەت بێ یعنی ئەو رازی بن نەرازی بن یعنی مەجلسەک خودی رۆلێ di nav miletê xwe de xwedî giraniyê xwedî giraniyek dewliyê giraniyek heremiyê danûstendina me bi gelek dewletar heye eleqa me bi Tirkiyê jî xweş e û bi Qahîre jî xweş e û bi Siûdiyê jî xweş e û bi Rûsya jî xweş e bi Ferensa jî xweş e û bi Amerîka jî xweş e û hevdîtin çê dibin nabêna me û vana de. Belkî ê Misirê hîna çê nebûye lê di qenaatê min de ew ê jî çê bibe. Lê em pişa jî dibînin em em di Cebhetul Hurriye û Selam tehalufek me û û Aşûriya û Siryaniya û Ereba heye. Em beşekin ji Heyet Tefawud wek meclis nûnerê me tê di heye. Bibûre beşdariya we peydakirina we li gel biraderên Ereb û Suryan û Aşûr di hundirê eniya aştî û azadiyê de Cebhet Selam û Hurriyê evaya hazirkirin û amadekirina we yan jî di pêşerojê de tiştekî wisa di hişmend û hiş û hişmendiya we de heye ku wîn bedîlekî peyda bikin ji îtîlafê re wek çawa ew jî hewlê didin ku îro Rabîtatul Musteqilîn li Kurd û çend gel çend hinek dinê Kurd dixwazin ji we re bedîlekî peyda bikin di hundirê îtîlafê de û ji we re bêjin oxir be hûn herin mala xwe. Xuya ye lîstika wek Tom û Jerry peyda bûye. Ew ew ê xwe şaş bikin. Ê me wexta Cebhetul Hurriye we Selam me çêkir, me bêtir çêkir ji herêma Cezîrê re, Rojhilatî Firêt re. Lê wexta ge bibe xala ge em dûrî îtîlafê kevin, Bêguman ew ê bêtir me rê karibe wê merweha wê danûstendinê zêde bike û derveyî Feratê jî. Lê hîna negihaştiye wê halê û ez dibêm îtîlaf ew ê bi vê rehetiyê bi besatetê texeliyê ji Encûmena Niştimanî neke û ew ê lê bê gudarîkirin. Bilmuqabil em jî naxwazin bi wê hidetê bêjin yella bi xatirê we û deyî ji her kê em li ciyê xwe. Yanî em razî bin nerazî bin îtîlaf Çiqas beşê muarada hene, pênc şeş heft beş hene ê muarada, dimîne îtîlaf a wehîdî ge ev quwa dewlî şer'îyetek siyasî dayê welew neqanûnî, bêtir wê dibîne xwediyê danûstendinê li rihimber rejîma Sûrî, lê hevalbendiyê wê yî din jî hene wek Hey'et Tensîq wek Qahîre wek Mosko lê giranî bêtir destê Îtîlafê de ji ber ku bala xwe dê ev bû şeş sal serokatiya Hey'ete Tefawud divê ji îtîlafê be. Yanî ji 2015 heya îro. Fe ême jî em naxwazin ev nakokî çêbibin. Staz Enes El Ebdê gelekî îcabî bû bi me re, mutefehim bû. Lê Nasir divê vegere ji van nerînê xwe. Eger venegere ew ê mewqifekî me hebe. Ema tu ji min dixwaze ew ê çi be, ez nikarim îro vê bersêvê bidim. Tu zanê biryar li cem qiyada ene kesê ye û qiyada ene kesê li hundir e û ew mutabaa van tetewurata dike. Belê mamoste tenê em tehlîl dikin. Min got mamoste li beramberî vê yanî em dibînin dema îtîlaf bêhtir qedera xwe ya herî mezin radestî dewleta Tirkiyê kiriye. Em îro dibînin heme esker û leşker û îsabatên wan û kese girêdayî wan û van îsabat û kesên tundirew di hundirê Efrînê bi hezaran Tirkiyê li ser destê Tirkiyê bi tayareyên Tirkiyê diçin Lîbyayê. Li wê derê li aliyê din em em dibînin ku li Moskoyê, li Qahîrayê, li li hundirê Kurdistana Sûriyê li yanî cebhe çê dibin peyda dibin wek ya Moskow minesa Moskow wek ya we û cebhet Selam û Hurriyê merû însan guh dide ku tiştek tê peydakirin yanî şîvek tê kelandin bi hêdî hêdî xuyayê dixwazin bedailin dî bibînin ji îxwanan re ji ber ku li ser asta siyasî a herêma Rojhilata Navîn em dibînin û berî vê jî mamoste mîvanekî min hebû ji hundirê Îsraîlê bû got em wek Îsraîl û wek dewletên hevalbendên me li dinyayê em tu carî semih nakin, em em erêkirinê nadin ku Îxwan û Îslam hukimdariya Sûriyê bigirin. Yanî evaya alem giş dizane. Xetimiye siyaseta Îxwanan li hemê li asta Sûriyê û herêma Rojhilata Navîn gişê xetimiye. Yanî ew hevalbenda me, hevalbendiya Kurdî a ENKS'ê li gel Îtîlafa Îxwanan mumkîn e tiştekî tektîkî be, însan wisa fêm dike. Ez dixwazim du tişta divê ya dibêjim. Fermo. Yek jê ev beşê rikberiya Sûrî ê li ser erdê sê herem mane. Herêma Rojhilata Feratê destê Qesedê de ye û Mesedê de ye û herêmek heye di destê a bêtirîn ji ji Cerablosê heya beşekî ji Idlibê di destê van hêzê bi Îtîlafê ve girêdayî, bi Tirkî ve girêdayî û beşekî biçûçik jî destê Nesra de heye. Ev quwêt dinî siyasî li ser erdê nemane. Yanî tu hêzê wan tune yê. Îro xelk îhtîrama kesê li ser erdê dike kakiye yê. Fe waqiek ferd kiriye ev mentîqa şîmalî ev hêzana tê de ne. Ew dibînin îtîlaf merceiya wan î siyasî yê. Îtîlaf jî dibêje ew hêzê me ne. Heqîqetel emr rast îtîlaf temsîla wan jî di îtîlafê heye. Heqîqetel emr tesîra îtîlafê li ser karê wan î rojane ki çêdibe tune ye. Û ev heya waqiekê yanî ev 2018 di navê Cêş el Wetenî çêkirin hûn dibînin beyanatê wan derdikevin Firqetel Hemzat, Sultan Mûrad, Emşat îla axirî. Yanî bîmana wan Ceyş el Wetenî hîna pê baweriya xwe naniye. Ev waqiek e. Îtîlaf wê curetê nake, nikare bêje em ji wan berî yanî ew ê jî bibe wek dihise ew ê bimîne bê xîtaekî li ser erdê yanî. Fe heqîqeten ew tesîr tune. A du da ez bêjim geno ev îtîlaf a ixwana ye ev jî hinekî tecennî ye. Ewelen programa îtîlafê hatî çêkirin û a meclisê hatî imzekirin rast e ixwan tê de ne lê tiştekî musulmantiyê di meselê de tune ye. Û ez karim anha jî bêjim di vê nakokiya bi me û bi Nesir Herîrî re ixwan ê gi dibêjin hûn şaş in ya Nesir to ev guhertin kir. Yanî ne meriv vê reşayê binere di di wed'e de yanî. Nûnerê ixwana bi zelalî got got ev biryar Tu ne meclisê şêwirî, tu ne me şêwirî, te biryar ji cem xwe stendiyî, tu wed'ê îtîlafê li bin guhê hev dû dixî. Ev ne ev nûnerê ixwana lil emanê tarîxiyê mewcûd e mehadirê dan û stendinê gotinê yanî. Me re ne vê reşayê binere û têkev bin çîkekê el îtîlaf yusawî l ixwan. Na qet'an ne bi vî rengî. Rast e ixwan jî beşek in tê de û tesîra wan jî heye. Lê ixwan di mewdû'ê kurdî de ne serbîne bi serahe. Yanî min du sal sê sala ez di îtîlafê de me teamul bi wan re kirî û va ana hevalê me yî dijî mewcûd hûn karin ji wan bipirsin ixwan di mewdû'ê kurdî de ne selbîne yanî. Di çi selbî bin ne selbîne mewdû'ê kurdî de yanî. Ev hinekî ev ev hadîsa ev hadîsa eşter dibêjim di wê nîqaşa hedî de ki çêbûye di navêna mumethilê me û Nesir Herîrî de ê ixwan ji Nesir gotiye te xwe şaş kiriye te ne bi me şêwirî te ne bi encûmenê şêwirî. Ev waqi'ek em zanin kê gotî û mehadirê îtîlafê mudewwen in ne wek ê me yî tedî kurmancî em her kê gotina xwe dikin û îca piştî salekê ah te wilo got min wilo got ez ê ji bê min negot te got. Yanî zakîra me me'el esef em na em nasecilînin û ew zakîra cem însanekî jî tune yê yanî a xurtî karibe salekê bêje min ev got û te ev got. Lê cem îtîlafê mehadir celsatin wenda nabin ev heqaiq in ez dibêjim ez ne medhê ixwana dikim lê lil emanê mere karibe Yanî hinekî xwedî ûjdan bijiye. Hûn karin bipirsin ji hevalê Ebdullah, ji Doktor Zuhêr bê mumethilê ixwana mewqifî wî çi bû. Fe di qenaeta min de ag heyî bêtir tesîra irûbî ye, bêtir fikr el be'sî nehatî li cem hinka nehatî guhertin. Yanî rast e bûne muaredê nîzam, lê ew terbiya 50 salî hatî avakirin ser dijîtiya Kurda, ew terbiye nehatî şiştin ji mejiyê hineka ji wan yanî. Peynima ixwan. Di wê merhelê re derbas nebûne ji roja roj de ew ji wek hereka kurdî muarid bûn ji nîzam re, muttehed bûn ji qîbel nîzam û bêtirî wan giş bi çola ketin ji ber qanûnek derxistin ê zarok lê isbat bibe ixwanê divê îdam bibe. Tu vî tiştî zane. Heynema ê gi ji zaroktî de hatî avakirin ser dijminaya kurda û fikr el unsurî û fikr el be'sî û xarîtet el weten el erebî ew gelek kes Îro di hundirê muarede de ne û ada amilîn bûn di hundirê nîzama Be'es de. Ew kesana em bêtir em bêtir zehmetiyê dibînin di danûstendinê bi wan re. Belê mamoste 90% jî ji ew kesên hûn pê re didin disînin ji wan kesan in. Em zehmetiyê dibînin yanî em çawa bikin ev waqi'ek e. Yanî tu jî zanî û ez jî zanim di qonaxekê de muarede di hundirê Sûrî de nemabû. Yanî ê ber xwe da dîsa Kurd û Ixwan bû. Ê din jî ev ehzabê Îtîhad Îştîrakî wan giş û Şûî musayera nîzam dikirin. Ev heqîqat bû yanî nikarîbûn ji bin şemsiya nîzam derkevin. Ê gi derkevin ji bin şemsiyê cî wî Seydnayayê ya Edrayê weke Riyad-i Turk û Hizb-il Emel-i Şûî tu van tişta xweş zanê yanî ê got na ji nîzam re digot oxira te axêrê ciyê te hefs yanî. Belê. Mamoste berî em derbazî mihwera Kurdî bibin, min ê gotina dawî di navbera we û Îtîlafê ev pirs kiriba. Gelo win wek meclis yanê win ê prosesa Lijne Teqesê Heqaîq û ew heqîqeta li ser erdê dibin, win ê ji xwe re bikin prensîb û li ser xebat û kar bikin û bidin ber çavên wan yan ev lijne çû winda bû, xera bû, nema kes pê bawer dike û nema kes pê dibîze yanê. Evaya yek ji daxwaz û pirsên dostan e. Belê belê em em texelî ji vêya nakin û em nikarin texeliyê bikin. Miletê me yê talema di bin çandira de ye em nikarin dev jê berdin. Ew ê dexta me mistemir be û em ne muteşaim in. Eger anha em yanî ketine wed'ekî ino ev zirûfê korona çêbûyê teherruk çîk nebûyê. Yanî ev em nikarin dev ji biryara xwe berdin ji ber xelkê me di çandira de ne. Lê em di îmkaniyatê xwe yê heger mutewadi bijî em tu carî dev ji vê xalê nadin ev xara sereke yê di di baweriya encûmenê de em ê danequrtînin. Yani wexta îro em karibin dakevin weke ev lijne bi ENKSê û bi Îtîlaf û dakevin Efrînê û taliyê îltîzam pê nebe em ê qebûl nekin yanî. Û me îstîdad dayî yanî gelo divê em em dakevin û em em qurb mutabee bikin yanî. Ê ev çênebû lijne gerek di meha adarê derketaya meha adarê korona hat Her tişt hat sekinandin, di dinyayê giştî ya de hat sekinandin. Ji ber mamoste Lê em jê texelî nakin. Me bihîst ku nûnerê ENKSê wê gotibe di îtîlafê de, wê gotibe hemû biryarên ji hikûmeta mueqet bi derdikevin, em pê ne menî ne û em erê nakin li ser wê, ji ber ku hikûmeta Hikûmet el Muarada a mueqet li hundirê Efrînê nîne, li deverên Kurdî yên dî nîne, loma jî em pê ne menî ne û em dibînin tenê li wê derê komikên wê çetedar li wê derê hene. Bine dixwazim bêjim roja roj di me wexta gotin werin bibin şirîkê hikûmetê wezîna di îtîlafê jî de bû me got em nabin şirîkê hikûmetê û qerara wê li ser fesaila nameşê. Yani em dihisin wê çaxê em gunakî mestir hiltînin û hûn wek hikûmet hûn nikarin tiştekî bikin û tecrûba hikûmeta berê a Diktor Cemad Ebû Cewad Ebû Hetab û gazinê dikir ji van fesaila û eşkerî got ku ez nikarim bi wan exî min li ser haciza disekinînin. Ez reîs dibêm reîs wizara divê her eleqa min neşte ye her ji mesûlê min kaxetekê bîne heya ez te derbas kim. Ev muana hikûmetê ji ber vê yekê me got em nabin şirîkê we em ne şirîkê biryarê we jî. Em di rabîtak se şirîkê biryarê we yê eskerî nin ne biryarê we yê hikûmî û ew vî tiştî zanin yanî ne zêde yanî. Û heta vî rengî be heta hikûmet ne desthilatdar be û ne xwediyê qerarê be em ê ne şirîk bin yanî. Belê. Mamoste em derbezî derbazî mihwerê Kurdî bibin. Ez dixwazim nuqtakê jî bêjim ev kesê derin Lîbya kes de Fermo. Ha, kes dextê li wan nake ev ji qîma xwe derin û ji bo pera derin ne zêde. Xelas min got yanî. Yanî derin ji wan divê ê dixwazim here bera navê xwe bisecîn. Xelk derin hinek narin. Ji bo perayî ye ne zêde. Belê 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 mamoste lê di bin xîtaekî siyasî de derbas dibin. Yanî bibore aniha kes ji Der'ayê û ji Îsraîlê û ji Kurdistanê û ji Îranê û ji Qeterê û Siûdiyê naçe. Di bin navnîşaneke siyasî re derbas dibin. Evana diçin dibêjin yanî gelek vîdeo me dîtin evaya gerek wek hikûmeta muweqet yan jî wek îtîlaf xwe bêrî bike ji van tiştan yan jî ewaya di warê siyasî de berpirsiyar in. Wek mişter got kesek icbar nekirine. Emma û di qenaatê min de kesek jî ne ji ber warê siyasî derre. Ge ji bo wan 2000 dolar derin. Yanî wexta ge li hundir welatin 300 dolarî didin wan, wê her wê de wê 2000 dolar bistîne. Alem feqîr in qeyo. Baş e mamoste anha ger vîdeo Yani anha anha li Swêda jî nîzam wan dicenidîne. Anha li Swêda jî dicenidîne wan dişîne. Ew jî ji wî halî derin. Belê. Baş e mamoste em derbazî mehwerê Kurdî bibin. Di van rojên dawiyê de xanim Îlham Ehmed li Mosko li gel Partiya El Îrad Şebî a serkirdeya yan jî nûnerê wê li Mosko Qedrî Cemîl platformek hat avakirin û îmzekirinek protokolekî mezin hate îmzekirin û piştî wê çend rojekê hikûmeta Rûsya bi giranî bi Wezareta Xaricî a Bergeyî a Ekonomî derbas bû hate ziyareta dewleta Sûriyê kir û li wê derê li hundirê Şamê jî îlan kirin ku me qeda li ser îrhabê kiriye, me dawiya terorê me aniye. Xîtaba van kesan li hemberî îtîlafê yan jî tu wek siyasetmedarekî Kurd te çawa li vê lewheyê tu temaşe dike û te nirî? Fermo. Yanî ê min bi rastî min naverok xwend min dît inu naveroka wê ne xerab e yanî. Di warê siyasî de, di warê mafê milet de, hiqûqê miletê Kurd wek mewasîq dewlî ye bê danîn, şeklek dewla welatekî la merkezî be. Ev giş me dît bi pozîtîv lê dinerim yanî û dewletek wek Rûsya istiqbal bike ser mistewa wezîrê xariciyê ev jî delalatê wê hene yanî. Ev cara yekemîn e. Ev jî resail bûn belkî ji nîzama Sûrî re be, resail ji Tirkiyê re bin û em ê teamulê bi vî rengî bikin. Em nabînin belkî vaya amilekî bêtir irtiyahekê jî çêdike ew ê Rûsya ceddiyen di mesela Kurdî de bêtir şirove bike bi rejîmê re û hatina wê şandê di baweriya min de ew ne a yekemîn bû lê ew jî yek ji xalê guftûgoyê bû. Yanî ev jî û a lijna destûrî jî û mewdûê din wek dibê iqtîsadî lê bêtir ev xalê asasî gi dextek li rejîmê bive û karibe mirûnetekê di lijna destûrî de dema bê de bê kirin. Ez dibînim ev imzekirina wan li Mosko û para pîrozbaya Lavrov jê re gaveke di rêke rast e. Belê mamoste Lavrov li Şamê îlan kir ragihand ku me qeza me dawiya terorê me anî. Ev gotin tê fêmkirin ku Pêşeroja Sûriyê mana xwe di ber destê me ye. Mana xwe em avakirina dewleta Sûriyê di warê hiqûqî û destûrî û siyasî û her tiştî de em berpirsiyar in. Wisa tê fêmkirin gava meriv xwendinê ji gotina Lavrov re bike ji ber ku ew dibêje me qeda kir û îro em li Sûriyê ne û em hene. Evaya nirîna ene kesê bi çi ye? Mamoste me nirîna te girt gelo nirîna ene kesê çi ye li ser vê yekê? Yani tesrîha Lavrov cüz'iyen seh e nikarim heya dawiyê. Ez zanim ana ew û Tirkî ketine guftûgoyê ceddî ji bo rewşa Idlibê û berdewam e. Û ji rejîmê re jî gotin dibê tu fersendekê bes êrîşî Idlibê bike heya şeşmehekî bî mana anha xuyayê Tirkî û Rûsya mutefahimin çareseriyekê ji wed'ê Cebhet Nesra re bibînin. Gotina Lavrov Ge em dijê irhabê ne. Bi tekîd ne PYD pê qesd dike. Ji ber Lavrov bi qiyada PYD rûniştiye û dîfaê dike. Qesda wî DAIŞ e, qesda wî Nesra ye, qesda wî hinek fesailê din in bi tekîd yanî. Teban nîzam belkî nebûye nerînê re ye, nîzam jî bi nerîna Îranê carna li gelek tişta dinere. Lê bi nisbet Ene kesê, ene kesê bi selbî neneriyê li tesrîhatê Lavrov û ne li îtîfaqiya Îrade Şe'biye û PYDê neriyê bi selbiyet. Eger mewqif jî dernexistiyê lê wek ez anha ji te re dibêjim em bi selbiyet lê nanerin. Hek ene kesê bi selbiyet lê nerîba ew ê mewqifekî me bi tekîd ew ê derketibaya. Lê Rûsya eleqatê me jî pêr xweş in û gelek dan û teqrîben salê carekê ew du cara ene kesê der Rûsya û qiyada Rûsî li rûdinê yanî ev waqeekê yanî du cara jî ed nav şandê de bûm yanî em diçûn rûdiniştin. Rûsya dewletek xwedî wezn û giranî ye di Sûrî de û di baweriya min de tiştekî bê Amerîka nake û Amerîka wek bî mana jêr gotî bera Sûrî ji te re be bes du sê tişt danîne. Du sê tişt danîne. Yek jê muhareba irhabê ya du da tunebûna Îranê di Sûrî de Ya siya tê bajo ber bi çareseriyek siyasî de gi miletê Sûrî giş razî be. Tu van her sê xala de bimeşe ez jî bi te re me û ez ê Sûrî derkevim jî yanê û tu zane berê jî ji 50 salî de ji 60 salî de heta îro Sûrî wek mentiqet nifûz Rûsiye bû yanî û Amerîka jî wî mecalî dide lê ev sê çar xal zaid emin Îsraîl. Emin Îsraîl, derketina ji Îranê, muhareba irhabê, çareserkirina siyasî. Ev sê çar xalê Amerîkî gi dev jê bernade û Rûsya di sisiya di pê re muwafiq e, di a a bi Îranê re mutereddid e. Ji ber Rûsya gelekî zehmetiyê dibîne dikaribe destê Îranê ji Sûrî qut bike û ne bes wilo bi bi şek jî dinere li vê teleba Amerîkî û belkî armanca wê jê min û Îranê berra hev de û eleqetê Rûsa û Îranê di hundirê Îranê de bi bi milyaratê dolaratan e. Yanî hûn zanin heta û newewî difiroşê. Belê mamoste yani em fêm bikin ku îro şanda îdara zatî ji çûndina yani çûyîna wan li Mosko bi serkirdeya xanim Îlam Ehmed çûyîna wê gel û di bin çavdêrî yan jî xeberdariya Amerîka nebû ji vê meselê yani 100% Amerîka haya xwe jê hebû li vê şanda han mana xwe îtîfaqek Rûsî Amerîkî jî di vir de heye tê peydakirin. Rûsya û Amerîka binere keke Înayet di cara yekê piştî herba du da gi eskerê Rûsî û Amerîkî li gundekî bi hevdû re gi seyarê wan li hevdû diqelibin û şer nakin gi buksa li hevdû dixin û tiştek çênabe. Mana wê tensîqek heye. Ev çênebûye her du dewletê gi wek dibê du qutbê cîhanê û û û di hundirê gundekî de Tiltemir ew Dêrûna Axê ew cînî din ti rimêlan tu nerê tiştek heye ev ne bê tensîq e ev ne efwî her yek hatiye û ji xwe re wek divê ka gevbekê bigirin na tensîq heye qet'en û û hayê wan jî ji hevdû heye û di baweriya min de ev çûna Mesedê jî ne bêyî Amerîkaya çûyê lê Amerîka wek miştergo bûyî wek el muraqib el am enu kak ev karê min dayî ber Rûsya ev şertê min dani ber Rûsya kîjana pêk tîni kîjana pêk nîni li cem li cem Amerîka tu mişkîle tune yê heta gi îro PYD û nîzam bi hevdû bike bes bî şert Di îtarê helek siyasî am de be. Ne cuz'î û ne nîzam bê herêmê. Yani wexta Trump dibê Trump dibê ê min eskerê dibê eskerê xwe ez dora bitrolê nadim ev do heya helek siyasî dibê em vêya fehm bikin. Amerîka stratîciye nabîne Sûrî di armaca wê stratîcê de yê ille di bin zawiya parastina Îsraîl û tedexula Îranê û irhabê. Mamoste Fuad xwendinin hene, nivîskarin hene, dinivîsînin dibêjin. Ku hatina Rûsya îro û destdirêjiya wê û derbasbûna wê li Şerqî Furatê û çûyîna wê li Şamê û giraniya şandeya wê ji Mosko hatiye derbasî Şamê bûye û îro doza Kurdî dixwaze prosesa Sûriyê bi gişteyî dînê ser destê xwe bi ber ve çareserkirineke siyasî re bide, dibêje ew jî girêdayî hilbijartinên Amerîka ye ji ber ku ew Donald Trump Her tim hazir û amade ye eskerên xwe ji herêmê vekişîne. A didwê ku Rûsya dixwaze ser vê nakokiyê bilîze, ji ber ku îro Amerîka ketî semteke întîxabî, miletê xwe amade dike di wî menhayî de, di wê wî alî de, dibêje ku gava yekî wek Joe Biden were ser hikûmdariya Amerîka, îmkaniya Rûsya ku bilîze li derdora bîrên petrolê mumkîn e kêm bê. Loma jî em dibînin ku Rûsya bi gişteyî bi giranî derbazî vê prosesê dibe. Tu çawa dibînî vê yekê? Ev hinek rastî tê heyî yanî em bêjin nebêjin ew cudabûnek heye cuz'î Ji ber stratîciya Amerîkî ne Trump datîne û ne Biden datîne. Yanî metbex el qerar wek dibê a ciyêk biryar tê stendin, mejûnî din hene, gelek muesesat pê muşterek in, xariciyê ye, Bentagon e, CIA ye, ev giş şirîkê çêkirina biryarê ne. Lê mecalek heye di destê seroka de ge hinekî bêtir şêwirmendê xwe bi cihekî de dehf didin. Ana Amerîka meselen tê fehmkirin ge bêtir dostaniya Tirkî dike û xetê wê bi Rûsya jî rê baş vekirîne û stratîciya wan di wî warî dimeşe. Beynema tu derib Joe Biden xelk dibêjin ew ê bêtir li Ereba gudarî bike, bêtir li Îranê gudarî bike, ew ê gelekî li Tirka gudarî neke. Yanî her yek bi zawiyakê dinere yanî em bêjin nebêjin cudabûnek cizîyên di stratîciya Obama û Trump de hebû. Lê nikarîbû bingehê wê biguhere. Yanî eno ez ê eskerê xwe bikişîm ji Iraqê nikar bikişîm. Cizî kişand. Lê ew ê bimîne stratîciya Iraqê dû va ew stratîciya dike. Lê karîbû cuhdekî bike bi hinekî dextekê li Îranê bike. Obama ev dexet nedikir. Anha di Lîbya jî de. Yanî Tirkî dew exdar ji Amerîka stend çû Lîbya. Ne wilo ba ne diçû yanî. Ne mana wê Rûsya û Amerîka di her tiştî de mutefeq in ya di her tiştî de muxtelif in. Di cîna de mutefeq in, di cîna de muxtelif in. Lê qewet destê kê de yî? Ke qerara esasî dîsa vedigere Amerîka, ji ber Amerîka xwediyê iqtîsadê, xwediyê dolarê, kare tesîrê li iqtîsadê wan dewleta bike. Stratejiyek Amerîkî nuh tê avakirin, her du cumhur hizb pê re ne, em şerê leşkerî nema di cîhanê dikin. Ew ê çi bikin? Şerê iqtîsadî bikin û ew ê şerê bokalet bikin. Ew ê Milîşyatê xwe çêkin, xelkê xwe çêkin. Weka dibêjin û PYD helîfê me ye û ji me re em para didin ew jî haristiyê dikin. Di vî mentiqî de îro Amerîka li her derê bi vî rengî dike. Wê cîna bi viya şer bikin ema ew cêşa xwe bişîne vat Efxanistan jî di musalahata dikin û cêşa xwe dikişînin ji Efxanistan. Amerîka nema Wê eqliya boş dimeşîne ge bi sedhezar ew 50,000 xelkê bişîne van dewleta, wesailnî wek dibê dext il iqtisadiyê û istixdam a ge karibe hêz nî herêmê çêke û wan hêzana de'm bike û bi teyaran piştgêriya wan bike karibe intîsarata bike. Belê. A mewdu'ê Trump di baweriya min de Trump bi ser keve ew ê vê stratîciya xwe ji ber bi ser kev zanibû sala dawî, zanibû dewra dawî. Ew ê vê stratîciya xwe bi eşktir bajo. Çi dijê Îranê be, çi di musalahatê çi di hilûlê siyasî Sûrî de be ê dibe. Nema dinere ino wela ew ê întîxabnî dibe dibê ez hinek muraat tiştna bikim ji bo ez bi dîsa bi ser kevin. Adeten ruesayê Amerîka di dewra du dadê hemî siyaseta xwe şirove dikin wek dibê û û û dadixin erdê. Belê. Mamoste di bin tesîra van her du lîstikvanên mezin Amerîka li Rojhilatî Firatê. û hatina Rûsya bi giraniyahiya xwe ya siyasî û eskerî û îqtîsadî û dîplomasî derbazî nava Kurda dibe. Win wek her du aliyên Kurdî pêwistiya me bi we her du aliya heye. Îro jî şarî divê li ser we her du aliyan dextê bike ji bo berhevhatin bi şev û roj bidin bistînin ji bo em bigihînin encameke serrast berjewendiya gelê Kurd di hundirê Sûriyê de were pejirandin, were qebûlkirin bi yekdest û yekdil û yekreng û yekhelwest em biçin ser maseya mufawedata di hundirê destûrê de navê Kurdî û Kurdistanî, navê herêmên Kurdî, hebûna gelê Kurd di hundirê destûra Sûriya pêşerojê de were çesipandin. Evaya îro li ser milê we her du aliyên siyasî sekiniye ku zirûfên mewdûî hene divên zirûfên zatî jî win peyda bikin. Ev çi tê xwestin ji we her du aliya îro wek du lîstikvanên sereke jî li derdora me ne. Fermo. Baş e, ev pirsek wek dibê gelekî kwîr û giring e. Yanî dixwazim bêjim di Sûrî de hûn gizanin îro kî lîstikvanê dewlî û iqlîmî di Sûrî de ye, ê herêmî û ê dewlî, Rûsya ye, Amerîkayê dewlî, Îran û Tirkiye. Xîlaf li ser Îranê heye. Amerîka Îranê qebûl nake şirîkê çareseriyê be. Xîlaf li ser Tirkiyê tune ye. Her du jî qebûl dikin gi rola Tirkî di çareserkirina Sûrî de hebe. Te bala xwe dayê û her yek jî dibîne mesalihê wan bi Tirkî re xurt in, ne misteid in Tirkî bixeyidînin. Îzen di vê dera de em yanî em çi karin ge em nehêlin Tirkî dijminaya me bike. Ne ji mesleha me ye em ev beşê biçûk gi Tirkî em wan têkevin dijminayê. Ji bo ji ber gi cizek dewletek gelekî giring di herêmê de ji çareseriya Sûrî re. Ji ber vê yekê jî ev tiştê hat serê me netîca girêdana me PKK re. Kirin zerîe, kirin hicet, kirin çi bi çi rengî em wê hicetê derxin. Em wê hicetê bidin alîkî. Ji xeyrî siyaseta PKK'yî çewt, em wê hicetê bidin alîkî em bigihên hevdu. Eger îro em negihên hevdu wek te got, yanî xelkê tiştê bidime bê li me gudarî bike. Tiştê ge binivîsînin ew ê binivîsînin û tiştê ge xelkê ew ê bînin ê ge ew ji wan razî. Ew ew ji wan razî. We bi talî divê em wek siyasî bifikirin di vê meseleyê de. Tirkî derbas bû Efrînê em derin PKK dixin. Derbas bû serê Kaniyayê PKK dixin. Yaxî PKK Partiya Kurdistana Tirkiyê 250 hezar kîlometr moreba heye, 25 milyon Kurd heye. Wellahî riya Diyarbekirê ne di Qamişlo Efrînê re ye. Yani divê em vê heqîqetê bêjin yaxê ne ne me hûn kirine li cem Amerîka û li cem Ewropa me kirine hûn munezemat nî ne nayên qebûl kirin. Hinekî destê xwe ji nav me bikişînin bile em û PYD em hinek siyaset bikin ne ji mesleha me yê em terefekî asasî di çareseriya Sûriyî bê de em têkevin dijminayê pê re. Em ketin dijminayê pê re ne Amerîka û ne Rûsya a Tirka nadin bi a me. Divê em vê heqîqetê zanibin. Û we dît yanî Rûsya Efrîn da Tirka û Amerîka serê Ke'eniyê û Tel Abyad da da Tirka. Fe divê em zanibin a wan nadin bi a me. Em hinekî karibin çawa ev zera'ê li cem Tirkiyê hene em ji dest wan derxin. Ew zerî'e PKK her li sarha xwe kar bik. Nefsa çîrokê ana Kurdistana Iraqê yî. Tu çi dikir Şingalê? Wela riya darbe kirine li Şingalê re yî û ne di Qendîl re yî û ne di Heftanîn re yî. Her herêma xwe û tu Tirka çawa dikin 67 berlemaniyê te di hundirê berleman de ne. Her çareseriyek siyasî tu doza demokratiyê dike û tu dadkeve hilbijartina Tirkî tu xwe pêş di intixab ji reîsê cumhuriyê. Teyb tesewwer Selah Demirtaş biva reîsê cumhuriya Tirkî. Wê çawa be yanî? Tu derib wê halê îden tu qebûl dike hala demokratiya Tirkî û tu di hundir berleman de yî. Bila xwe ji me veke hinkî welleh miletê me nikare we bihemilîne û tebîatê we yî siyasî. Mamoste xwendinên hene dibêjin yanî gelek nivîskar ê ku bi taybet li ser hundirê nakokiyên di hundirê PYD'ê û girêdana wan bi PKK re dinivîsînin dibêjin ku teyarê radîkal di hundirê wan de nahêlê ku ev cudabûn derbazî holê û meydanê bibe. Dibêjin ku ew ya hukimdar in. Di gotinên Cemîl Bayik de jî belkî tiştên wisa hatin derbas bû. Dema gotiye dewleta Sûriyê dewleteke yanî rawa ye û heme alem dinya pê îtîrafê dike û petrola wê heqê wê ye dest deyne ser petrola xwe. Evaya tê xuyakirin ku çareseriya wan jî ew jî Biryar ne di destê wan de ye. Yanî însan jî wek hûn jî ene kesê wek şer'a kurdî divê li kesên ku nerm difikirin, sûrî difikirin, kurdî difikirin, meslehet û berjewendiya kurdên rojava difikirin divê hûn li wan xwedî derkevin. Ne tenê beyan be, ne tenê îmzekirina tişta be. Divê hûn çand û siyaset û tiştekî nû peyda bikin li gel wan. Îmane ji xwe ev gotinê em dibêjin ana wexta ge pkk Ne ji vê tedexulayê ba me yê çir wilo gotibaya. Netîca vê tedexulê û ev tehdaya hatî ser me em banga xwe digihînin hevalê pkk ê Sûrî, PYD ê gi hîna dibînin wele pêwist e hebûna wan. Bavo bi Xwedê ev pêwistî mumkin e herêma me yî dijî here. Kobaniyê jî here û Amûd jî here û Dirbêsî jî here em vê sereşkiyê bikin. Biparêzin herêma xwe, bimînin dostê pkk yanî taîda wan dikin, em jî taîda Dîmoqrat em Îqlîmê Kurdistan dikin, hinek eleqata wan bi Îtîhad Wetenê re mutetewir e, hinek eleqa me bi Dîmoqratê re mutetewir e. Bera eleqatê wan û pkk jî hebin siyasî bes destê xwe ji nav me bidin alî. Ji vî ayî banga min ji wan kesê gi bi mesûliyet difikirin divê xweşkayî di vî warî dibajon û heger bixwazin çare tiştekî ji miletê xwe re bînin tu rê li ber wan tune ille divê vê xalê bidin alîkî ew ene kesê bigihên hevdû. Gi dû re em karibin em û rikberiya Sûrî em bigihên hevdû, dû re em karibin em û wan tev diherin Rûsya, dû re em karibin em û wan tev diherin Amerîka, em wan tev diherin Camîa El Erebîye, em wan tev diherin Siûdiyê, em ê tiştekî ji miletê xwe re pêk bînin. Bes vê girêkê ji me re vekin, ev girêk venebe karîse yê, tu hêvî nayê girêdan bera nebêjin wela ew ê Rûsya nema bihêlî ya Amerîka nema bihêlî. Na, têkev a dawî bê qarinandin di nabêna Tirkî de û Kurda de mesalihê wan bi Tirkiyê re yê tebadul tîcarî di nabêniya Rûsya de anha gihaştî 36 milyar dolar nabêna wan û Amerîka bi wê qederî û timûh her yek jî bigihê 100,000 milyar 100 milyar dolar ne misteid in em ê çi bidwan yanî yanî petrola te giş yewmiyen 2 milyon tune ê Ka çi bû yanî salekê nagihê milyarek dolar yanî. Fe di vir de hayê me divê em siyasetê bikin. Em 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 bêjin nebêjin divê em hinekî inhîna bibin di vê meselê de. Û nefsa Kurdistana Iraqê ya exî wellahil ezîm yanî çayê asêl Kurdistana Tirkiyê hene û tek û mecalê demokratiyetê heye û eslen tu nema doza Kurda Kurdayetiyê dikê. Tu doza mujtemekî demokratî dikê. Û te kir û te 80 berlemanî te birt a Tirkî û ji te xwest biv wek wek şirîkê hikûmetê te tu ji bo çi şer dike madem tu doza demokratiyetê dike. Yani ez nizanim yani bi rastî hinek tenaqud heye tenaqud heye. Belê belê tenaqudek heye mezin e. Mamoste dan û standin mufawada di navbera her du layanan de her du aliyan de di qûr û asta xwe ya dawî de gihayî çi astê win Enekesê û îdara zatî we min bihîst berî vê ku hinekî rawestandin çêbûye yanî gav em dipirsin dibêje wellayî bi behaneya korona em nikarin hevdû bibînin we we îlâ axirê lê li dema dawî van du rojên dawî me bihîst careke din dest pê kiriye yanî danûistandin careke din dest pê kiriye xuya ye danûistandin li gorî Tempo yan jî îqa'a navnetewî diçe serî. Win gihane çi xelekên dawî? Win û bi PYD'ê ve. Fermo. Me proja siyasî me xelas kiriye û me daniye hêlekê em mutefeq in. Îdare mehamê qiyadê îdara hevbeş me ew jî xelas kiriye û meha wê çini me ew jî xelas kiriye. Ciz'iyak bi çûçik maye ew ê mualece bibe. Em anha nîqaş dikin qawanînê îdara zatî di mentîqê de û ew jî em pê dimeşin bi rengekî îcabî. Xalê din mane wek miştergo ê eskerî em derba em hîna derbas nebûnê lê me di guhê hevdû de em wek dibê di nav gotinê re me ji hevdû re gotiyê lê wek lêkolîn û me kirine xal û yek û du du sê em îca. li ser bisekinin, ew hîna em negihajtinê. Em a îdare xelas kin, em ê herin a telîmê, em ê herin a eskerî. Ev li pêşiya me mane. Em bi hêvî ne em karibin bi ferîqekî wek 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 Kurd em herin vêya çîk bikin. Ne her yek ev a mo ew a te. Yanî tiştêke ya em ê şeraketiyek heqîqî bi di her tiştî de hevalê hevdû bin yan ne hewcî hinek xwe bikin wek dibê axatiyê û hinek jî rêjber bin ev tu car nayê qebûlkirin divê û mere karê wê çaxê deyni qonaxekê baş e xeyo em ê vê li hevkirinê bera emrê wê salek bi ne zêde jê pêv em ê herin hilbijartina û kî derket em ê serê xwe jêr bitewînin û ev tiştekî gelekî baş e lê hêza leşkerî divê ne ne li kêleka ENKS'ê be ne li kêleka PYD'ê be hêzek serbixwe be, sê tişt divê serbixwe bin, hêza leşkerî, hêza esayîş û qanûn, qadî. Ev divê ne hevalê ehzaba bin, divê serbixwe bin ji bo ku karibin biparêzin vê heremê ji heymena partiyekê ya partiyek xwe bi wan xurt bike. Ev jî divê di hundirê wê de be. Îro berêz Mesrûr Ebdê dibê ez ê vê rolê bilîzim. Divê hûn û PYD bigihên hevdû û ez daminim ji îtîfaqiyê. Îro vê rolê dilîze. Em bi hêvî ne ev kar berdewam bike û em di demek nêzîk de bigihin çareseriyekê ew ê çareseriya miletê Kurd bi baweriya min de duwelî in û iqlîmî in. Mamoste garantora Emerîkî û Kurdistana Iraqê heya çi deverê însan dikare pê bibe bawermend yanî însan pişta xwe bi vê meselê girê de? Di baweriya min de mere kare pişta xwe girê de. Emerîka dev ji Kurdistanê bernade. Yanî belkî lê vegerek jî ji xwe re çêkiriye ser tecrûba 2017 û belkî muatebe jî li hev dû kirine yanî wan û Dîmoqratî Kurdistan li Iraq in û ev a me nekir, me got ecele nekin û ecele kir û ev netaîc anîn û anha kar dibe di bin îtîcahê dextek li Ira Kazimî jî dibe û dextek li îqlîm jî dibe divê hûn nakokiyên nav xwe xelas kin. û we dîtin û cewlatê Serok Nîçêrvan Berzanî çû Bexdê, Kazimî hat Hewlêrê, Kazimî çû Silêmaniyê. Eleqat xweş dibin û ev jî di bin çavdêriya Amerîka de ye. Ez mutemin im ji vî warî de ge Amerîka dev ji îqlîm Kurdistan li Iraq ew ê bernede. Baş e mamoste li ser te anî ziman te got hevhatina eskerî di hundirê danûstandinên we de mufawedatên di navbera îdara zatî û ENKS'ê de dibe yanî peydakirina laşeyekî eskerî yekbeş ku parastina herêma Kurdistanê herêmên Kurdî bike li Rojavayê Kurdistanê. Nayê xuyakirin ku dema protokola tê îmzekirin di navbera Îdara Zatî û Qedrî Cemîl li Minasa Mosko dibêje ku Qesede pare wê bibe parek ji Cêş El Erebî Sûrî yan ji leşkerê Sûrî. Avaya nayê xwendin ku El Hurûb îla El Emame ji bo derfetê, fersendê, derfetan bigirin li pêş hatina pêşmergên roj. Na yanî wexta gem bên em bigihên hevbeşekê em ê jî bibin cizek ji Qesedê. Yanî ev pêşmerg ew ê jî beşek bin yanî. Ew ê qiyadak hevbeş hebe. Belkî em nexin nav hevdû lê wê hevbeş hebe. A din wexta wan wilo gotiyê di diwarê çareserkirina siyasî dibêjin ji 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 pêşerojê re dibêjin ne ji îro re dibêjin. Û ji pêşerojê re ew ê tişkî normal be. Yanî ew ê milîşyat nemînin. Ew ê giş di hundirê cêşekê de bin. Lê ew cêş divê ne cêşa hizbî be, ne cêşa Be'es be, ne a PYD be, ne a ENKS be. Wek eynen ku çawa ez dibêjim sê çar movik hene ê parastina dewleta ew divê ne girêdayî bin bi hezaba re, bi wê qederê li wir jî nerin. Divê cêşek netewî be. Ne tabi'ê ne Be'es û ne ê di be û ne di siyasetê di kar bike. Dabitekî wan bixwe siyasetê di kar bike, bira îstîqala xwe bide û têkeve hesaba. Şurta wilo, emin wilo, qudat wilo. Dewlet tên parastin bi vî rengî û heqê wan î terşîhê jî tune be. Nebin bendek jî yanî. Ev tê parastin. Ev bê naveroka wan de û Qesed ew ê bibe beşek ji cêşa Sûriyî bê ne tiştekî xelat e yanî bêguman çi milîşyatê hebin ya ew ê xwe hel bikin têkevin warê karê medenî ji xwe re bikin ya ew ê bimînin esker bihilin di hundirê cêşa Sûrî de. Anha wayê Kazimî wilo dike. Xiyarata datîne ber wan. Ya hûn ê xwe hel bikin ya hûn ê demî cêş li Iraqê bibin. Divê yek cêş hebe. Îro ev kar dibe. Baş e Kazimî piştî 15 sala vî karî dike. Lê piştî van 15 sala de Iraqê çiqa derîbe danî. Ev kar gerek ji salê ewil dibûba. Lê milîşyat çêbûn yanî. Di vî hawî de ez nabînim şaşiyek di vê xalê heye yanî. Ji bo pêşerojê ne ji bo îroyê. Di hundirê protokola li Moskoyê hatî îmzekirin de Qedrî Cemîl ragihand ku îdara zatî wê yanî şeklek ji eşkalê îdara mehelî a ku di hundirê destûra Sûrî de hatiye nivîsandin û şeklekî pêşketî ye. Her wiha li beramberî wê li press konferensa xwe Welîd Muellim Wezîrê Derve yê Sûriyê anî ziman ku her tiştekî li dervayî destûrê Sûrî ku em ê li hember wê bisekinin. Xwendina te wek siyaset, wek dîplomasiyet, wek hişmendiya siyasî te çawa gotina Welîd Muellim xwend ev gotin? Yanî Qedrî Cemîl du tişta dibêje. Yanî divê Sûriya bê lamerkezî be û divê heqê Kurda jî hel bibe wek Uhûdul Mewasîq Dewlîye bala xwe dayê ev her du tiştana bi tekîd Sûrî nepêre ye û dibêje di distûra bê de divê çîk bive yanî em bi qerarê du do du do 54 re ne yanî Qedrî Cemîl û Mesedê diştexilin li ser ne ne îro bi nîzam re ser pêkanîna çareseriyek siyasî ji Sûrî re di xîlala Cinêv de û xwe dibînin beşek ji rikberiya Sûrî. Taban Welîd El Muellim heta anha wek dibê bi yanî bi şûrê xwe yî kevnî berê hîna şer dike yanî. Ew pê zane ev lijna çêdibe ji bo distûr bê guhertin. Ew pê zane ev distûrê wî nema qîmetê wê heyî nema bi kar tê. Fea baş ji xwe re ew jî yanî di merhela tefawudê de tu nas dike her yek kaxetê xwe xurt dike û dengê xwe bilind dike lê wexta ke bû ceddî û Rûsya û Amerîka û Tirkî gihaştin hevdû bê Îranê girêk hîna Îran e. Îran dixwaze ew jî beşek bi çareseriyê em her çar bin. Gihaştin hevdû ew ê çareserî bibe, Kurd razî bin, Ereb razî bin, ne razî bin ew ê bikin. Yanî qerara Sûrî a çareseriyê nema bi mana serê 90% ne destê Welîd El Muellem de ye û ne destê rikberiya Sûrî de ye. Belê. Mamoste em bi ber ve dawiya programê ve diçin. Ez ê her di sê pirsên dawî bipirsim. Pêşeroja Kurdan li hundirê Sûrî di navbera Rûsya û Amerîka û her wiha cîranekî wek dewleta Tirkiyê statuyeke çawa were peydakirin li gorî asoyên siyasî, li gorî hişmendiya siyasî ku di pêşerojê de were qebûlkirin. Tu çawa dibînî? Fermo. Yanî ez bêm ew ê Rûsya û Amerîka ne ciyê nakokiyê bin di nabêna mafê miletê Kurd de. Ew ê ji wan re gelekî neçîk be. Xasten ana Rûsya belkî nerîna wê ji a Amerîka pêşketîtir e di vî warî de. Yanî hîna ji 2016 de di Esîtana de miswedak distûr çêkiribû, gotibû divê hukmekî zatî seqafî di mentîqa Kurdî de hebe. Ew distûrê xwe neşewitandiye lê ew bingeh kari me re pêş dixe wexta em hebin û em yek bin. Ta em pêş em hebin û em yek bin. Em ne du ra'y û sê ra'y bin yek bê ez ê qebûl bikim ê divê ez qebûl nakim. Ev me rê kari çî bike. Mişkîla me di em Tirkî çawa qane bikin. Em razî bin ne razî bin. Em nikarin rahêjin coğrafiya Kurdê Sûrî bi meqesê biqusînin wê bivin li pî der'a deynin. Ya bivin li cîkî di deynin. Divê eleqatê me tebîî bin bi Tirkî re. Divê Tirkî dijmineya mafê miletê Kurd di hundirê Sûrî de neke. Û ev jî divê eleqat tebîî bin. Xeyrî vêya wexta ge Tirkî bixwaze bive kelem di pêşiya mafê miletê Kurd de, ew ê Rûsya û Amerîka musayera Tirkî bikin û musayera me nakin. Divê em vêya xweş zanibin. Eger em ji vêya întilaq bikin em ê dikaribin tiştî xweşik ava bikin. Û na eger em bêjin em ê serhişkiya bikin û wellahî xeyo dijminaya Tirkî divê tarîxî bi û rê jêr nedanî exê Rûsya ew ê musayera Tirkî bike, ew ê Tirka razî bike. Amerîka jî xwe. Wek gelê Kurd, wek layan û hereket û tevger û şaraa Kurdî, gelo ewlewiyatên me demokrazîkirina Sûrî be yan jî parastina gelê Kurd bi çi awayî be, parastina dîroka vî gelî, hebûna vî gelî di hundirê Sûriyê de? Birayê Înayet bi hevdûv girêdayî ye. Gi min got bes pirsgirêka me a Kurdê Sûrî ye û Sûrî çareser nebû tê çi bikê? Tu ket warekî perçebûnê. Divê heta tu emra xwe çêkê û tu her tiştê xwe başqe bikê. Em bêjin nebêjin ev îdara gi îro em anha Rojhilatî Navîn gi em dimeşînin îdarak demkî ye. Divê em di vêyad bifikirin. Vê îdara demkî wê kengî bigihê merhela din yanî merhela çareseriyek Sûrî bive, hek me karîbe ev îdara demkî em lê biparêzin têxin distûra Sûrî ew ê gelekî baş be. Fe em nikarin bêjin ne çareseriya Sûrî tê kirin bê çareserkirina pirsgirêka Kurdî û ne çareserkirina pirsgirêka Kurdî çêdibe bê çareserkirina pirsgirêka Sûrî. Eleqak weke dibê cedelî di nabê nawan de. Nabê yanî. We illa tê her cîkî din tê doza xwe tiştekî dibêje. Wexta ku tu bêje tişkî min bi Sûrî re nema, tu îca doza xwe bêje ez ji xwe re perçakî ez dixwazim ava bikim û ez serxwebûnê dixwazim. Û îro dem ne ew dem e ge em terhnî bi vî rengî em bikin. A a sah em xwe bibînin beşek ji rikberiyê, em dengê xwe bikin yek wekê Kurd, bi nefsa deng em karibin kar bikin li cem rikberiyê, li cem dewletê cîran, li cem dewletê erebî û li cem Rûsya û li cem Emerîka û li cem Ewropa. Wê çaxê di baweriya min de xelkê baş li me gudarî bikin û hêzek me jî heye, ew ê wezna me jî hebe, wê çaxê nikare kes di nav me re derbas be, dimîne razîkirina me ew ê bibe şertek ji çareserkirina pirsgirêka Sûrî. Belê mamoste Fuad Elîko bi van gotinên xweş em spasiya te dikin ji bo tevlîbûna Rewşen TV gelekî spas ji bo dilfirahiya te ji me re ji bo van bersivên te em spasiya te dikin ta carin din ta li gel helwestin din li gel nirînin cuda em spasiya te bi dil û can dikin her bijî. Gelek spas, saet xweş ji we jî re û ji temaşevanê hêja re û spas ji we re û şeva we bimîne xweş. Her bijî malî ava. Belê temaşevanên hêja bi vî awayî em digihînin dawiya programa xwe ya ku birêz Fuad Elîko mîvanê me bû. Em spasiya wî bi rastî dikin. Mamoste Fuad Elîko di derbara çareserkirina pirsa Kurdî di hundirê Rojavayê Kurdistanê de gelekî axivî, her wiha di derbara yekrêziya mala Kurdî de jî axivî, gelekî geşbîn bû. Bi rastî min jî gelekî hêz ji gotinên wî wergirt. Em bi hêviya wê yekê ne zû zû mala Kurdî, maseya Kurdî, helwesta Kurdî bibe yek ta çareseriya û gerantîkirina mafê gelê Kurd di hundirê Sûriyê de were bidestxistin, bi hêviya wê yekê ne ku ew nakokiyên îro li ser masê derdikevin di navbera her du layanên Kurdî de jî zû zû werin çareserkirin û werin hilînan li ser masê. Her wiha ji aliyê di jî em bi navê xwe, navê Rewşen TV, navê karmendên xwe em spasiya we hemî dikin û ji we re dibêjin êvara we bimîne bi xêr û xweşî, her şad û bextewar bin, malî ava êvara we.